Leşkerên Xelîfe Paşa çar aliyê Kela Dimdimê dorpêç dikin. Berî ku şer dest pê bike, Xelîfe qasidekî dişîne cem Xanê Cengzêrîn. Qasid bi dengekî berz û teqez wiha dibêje. Şahê Şahan, tekane serwerê Îranê Şah Ebbas ferman daye ku berpirsê Kela Dimdimê kelehê yekser teslîmî Xelîfe Paşa bike. Heke li dijî fermana şah derkeve, li gel erz û eyalêt xwe giş, jin, zarok û kalemêr dê telef bibin. Fermana şah qet'î ye û derhal li benda cewabekê ye. Xano nameyê ji destê qasidê Ecem digire, destûrê dide wî ku ji huzûrê derkeve. Paşê jî nameya şah dixwîne. Hinekî difikire û ji serdarên xwe dipirse. We bihîst. Va di nameyê de jî heman tişt nivîsiye. Şah dibêje an hun dê gelê teslîm bikin an jî ez ê we tevan bikujim. Gelî mêrxas û zanayên kela Dimdimê ka hun çi difikirin? Serdarek ji wan wiha bersivê dide Xano. Emr û ferman ya te ye mîrê min. Tu çi bibêjî li ser herdu çavan. Em ji bo şer jî amade ne, ji bo aştiyê jî. Fermandarekî dî wiha dibêje, Ez benî em serê xwe natewînin. Sîxurên Şah Ebbas hatine girtin û cenabê te jî cezayeke layiqê wan daye wan. Helbet di vê meselê de em bi heq in û heke rêya şer dane ber xwe, heta dawiyê em ê li ber xwe bidin. Jin, zarok, kal û pîr her kes amade ye ku di bin fermandariya Xanê Kurdan de li hember zordestên Ecem şer bike û heta dawiyê jî li ber xwe bide. Berpirsekî Kela Dimdimê bi tirsetirs destûrê dixwaze ji Xanê Lebzêrîn û wiha dibêje, Artêşa dijmin giran e ezbenî. Heke êrîş bikin, bêguman em ê jî li ber xwe bidin. Lê cenabê te bixwaze, em dikarin nameyekê ji bo Şah Ebbas binivîsin û heke qebûl bike, eskerê xwe ji dora kelê vekêşe, em ê her sal baca xwe bidinê. Kela Dimdimê dê bibe stargeha xweser a Kurdan. Hemze Çawiş ji ber van gotinan aciz dibe û wiha bersivê dide, Mîrê min, li min bibore lê ez dibînim hinekan dijminê xwe baş nas nekiriye. Ev qas esker û topên giran belasebeb nehatine. Heke em carekê teslîm bibin ebeden azadî û serfirazî nabe para me. Û cenabê te baş nas dike ku Şah Ebbas bi zilm û zordariya xwe hatiye naskirin. Hemû serdar, şêwirmend û berpirsên dîwana Xanê Lebzêrîn bêdeng dimînin. Bi gotinên Hemze Çawiş keyfa Xano xweş dibe. Divê êdî qerara man û nemanê bide. An şer û berxwedan an jî talûkeya qetilkirina hemû şêniyên Kela Dimdimê. Xano bîskekê difikire û wiha dibêje. Ez jî wisa difikirim. Ji xeynî berxwedanê rê li ber me nemaye. Hemze bi dizîka hinek leşkeran ji tunelên veşartî yên Kela Dimdimê derbas dike û bi şev êrîşî leşkerên Xelîfe Paşa dike. Lê hêzên Faris ji bo şer amade ne. Bircên kelê didin ber topan. Serleşkerê xelîfe dibînin ku top kar nake û gelek esker ji wan hatine kuştin. Neçar dimîne dorpêça ser kelehê sist dike. Hêrsa xelîfe zêdetir dibe lê ji tirsa şah nikare dorpêçê bi temamî rake û vegere paytextê. Nameyekê dişîne û ji şah re dibêje teqwiye lazim e. Vê carê xelîfe bi deh hezaran leşker û bi topên giran Kela Dimdimê ji çar alî ve bi temamî dorpêç dike. Rêyên kelê tên girtin û ev dorpêç şeş mehan berdewam dike. Rojekê Xano gazî Hemze Çawiş dike û jê re wiha dibêje, Fermanekê bişîne ji bo hemû serok eşîrên derdorê. Bila hemû bizanibin roj roja rûmetê ye. Serkeftin nêzîk e. Heke bi siwariyên xwe bêne hewara me, em dikarin artêşa Xelîfe Paşa tar û mar bikin. Hemze fermanê dişîne her derê. Ji eşîra Şemzînan qefleyek siwarî bi rê dikevin ku biçin alîkariya Xanê Cengzêrîn. Li gor rîwayetan şer nêzîkî sê salan berdewam dike. Qulî Xan, Huseyîn Xan, eşîrên Tehranê, Tirkmenên Asyayê û gelek hêzên cuda tên alîkariya xelîfe. Lê eskerên Xano bi ser wan de tîran dibarînin. Kom û qefle, heng û tabûr yek bi yek têk diçin. Ne şer diqede, ne jî kela Dimdimê teslîm dibe. Bircên qewî xwe li ber topên artêşa Faris digirin. Dibêjin xayînek heye. Diçe xwe davêje ber piyê xelîfe, tevlî artêşa Îranê dibe. Navê wî Mehmûdê Melekanî ye. Wekî kurekî xano bi salan li kela Dimdimê maye. Ehlê Dimdimê çend kes in, cebilxana wan çiqas maye, çi dixwin, çi vedixwin. Hemû sirrên kela Dimdimê yek bi yek ji bo Xelîfe Paşa dibêje. Ez ê cihê ava vexwarinê nîşanê te bidim. Heta tu wan têhn û birçî nehêlî teslîm nabin. Cihê kaniya avê hatiye eşkerekirin. Heman rojê tunêla sarinca avê ji aliyê dijmin ve tê teqandin. Artêşa Şah her gav êrîşê dibe ser kaniyê. Geh laşê hespan davêjin nav avê, geh ka û zibil tevlî ava kelê dikin. Piştî êrîşên xedar gelek serdarên Xano canê xwe ji dest didin. Hemze Çawiş jî birîndar dibe. Xwarin û vexwarina kelê her roj kêmtir dibe. Roja dawiyê leşkerên şah ji çar alî êrîşê dibin ser hêla kaniya avê û ji bircên xirabe dikevin nav kela Dimdimê. Şerên giran li ber dergehên kelê diqewimin. Xelkê kelê serê sibê bi dengê dengbêjan şiyar dibin. Sibehê rabûn tev nihêrîn, dewsa avê xwîn qerimiye. Niha li wan bûye tengasiye. Şêrên ku çek dabû dest in, ji tîna bûne melo mest in. Wan berê xwe dane hewayê, lê ax, dilopek baran nayê. Agir û şewat girtiye dil e, nêze nêza zarok û tifalan e, ax ev çi rojgar û çi hal e. Wê şevê xew nakeve çavên xano. Li ser bircên kelê guhdariya dengbêjan dike. Bêdeng li kela Dimdimê temaşe dike. Rêya felatê li ber xano xuya nake. Li Elîxan bi dilekî şikestî ji bo kurê xwe dibêje. Jin û keçên me digirîn, şîn girêdane. Pêşengê berxwedanê Xanê Lebzêrîn jî va li ser bircan rûniştiye, pê jina wî nayê. Ma hûn ê bi vî halî pêşengiya gelê xwe bikin lawê min? Deng ji xano dernayê. Li Elîxan dîsa dibêje. Xanê min, roniya çavê min. Gelê Dimdimê û malbata te ne li benda şîngirtinê ye. An were rêbertiya me bike an jî teslîm bibe, xwe bide destê şahê zalim. Her çawa be ji vî halî çêtir e. Xano ji nişkê ve radibe ser xwe û ji diya xwe re wiha dibêje, Dayê! Gazî bike bila malbata min tev şiyar be û were dîwanê. Çare tune. Bircên me sist bûne. Kela Dimdimê zêdetir nikare bê nan û av û cebilxane li ber xwe bide. Li Elîxan malbatê kom dike û tîne ber hizûra Xano. Kurên Xano Elî, Evdal û Mehmûd bi coş dikevin hundir. Mirin ne xema wan e, destê wan li ser şûr û xencerên wan e. Kurekî Xano bi navê Sêwdînê Mikurî di destpêka berxwedanê de ruhê xwe teslîm kiriye. Xano tevî malbata xwe bi coş û kelecaneke mezin derdikevin û ehlê Kela Dimdimê tev li meydanê kom dikin. Her kes bê hal û westiyayî ye. Tev bi meraq li benda axaftina Xano mane. Tevliheviyek di nav gel de çêdibe. Hinek dibêjin êdî mecala berxwedanê nemaye, ava vexwarinê heram bûye, cebilxane hema bêje vala ye û esker bi zikê birçî nikarin êdî şer bikin. Yên bêhêvî mayî dixwazin Xano şertên teslîmkirina kelê ji bo Şah Ebbas binivîse û ji bo bexşandinê peymanekê bi wî re girê bide. Kalê Seydo wiha dibêje, Bes e êdî Xanê Lebzêrîn, em westiyan, êdî taqeta me nema. Ev çend sal e gurrîna topan, şingeşinga şûran ji ser serê me kêm nebûye. Pîra Sozan bi hêrs bersivê dide Kalê Seydo. De here wî alî, nebxêro! Tu dixwazî here bibe kûçikê Şah Ebbas. Heya Pîra Zozan li vê derê be, gerek xew nekeve çavê Şah. Em teslîm nabin. Piştî gotina Zozanê tevliheviya nav xelkê zêdetir dibe. Ji her aliyekî deng û fikrên cuda derdikevin. Xano bi dengê bilind dibêje, Hevalno! Guh bidin min! Dimdim ne tenê kela me ye. Ji Şemzînan heya Amedê, ji Urmiyê heya Hewlêrê, ji Wanê heya Qamişlo ev keleh sembola rûmeta hemû Kurdan e. Ev berpirsyariya dîrokî li ser milê me hemûyan e. Yan berxwedaneke mezin yan jî mirineke bi rûmet. Kî dixwaze teslîm bibe bila anha terka kela Dimdimê bike. Kes rê li ber we nagire. Heta xwîn di laşê me de bigere em ê kela Dimdimê biparêzin. Piştî gotinên Xano dengê tîlîlî û çepikan ji kela Dimdimê bilind dibe. Her kes şûr û mertalên xwe digire û ji bo parastina dawî li ber deriyê mezin ê gelê disekine. Li Elîxan bi alîkariya qîz û bikên Kela Dimdimê hemû barûda mayî li embara cebilxaneyê kom dike. Haya kesî ji wan çênabe. Xano li ser kelê disekine. Cara dawî li deştê temaşe dike. Fêm dike ku rêya wî gihiştiye dawiyê. Piştî ewqas berxwedanê îro roja dawî ye. Şerê man û nemanê dest pê dike. Li her aliyê kelê leşkerên şah kom bûne û ji bo êrîşa dawî haziriya xwe kirine. Li Kela Dimdimê jî li ser bircan gelek şervanên jin xuya dibin. Ciwan û mêr piranî di berxwedanê de şehîd ketine. Dema artêşa tabûrên dawî yên Xelîfe Paşa dest pê dike, tîrbazên jin bi îşareta Xano bi sedan tîran berdidin ser leşkerên Faris. Yek ji wan leşkeran derbasî nava Kela Dimdimê dibe. û bi dengekî bilind gazî Xano dike. Xan Ebdalê Lebzêrîn, fermana Şah Ebbas e, kela Dimdimê teslîm bike, xwe nede kuştin. Xan Evdalê Lebzêrîn, kela Dimdimê ket, teslîm bibe, Şah Ebbas dê canê te û malbata te bibexşîne. Piştî şikestina berxwedana li ber deriyê mezin, êdî leşkerên şah qefle qefle kela Dimdimê dagîr dikin. Xano û pênc jinên şervan hê jî şer dikin. Piştî demekê di destê Xano de ne şûr dimîne ne mertal. Bi derba dawî li ser piştê dikeve û destê wî yê zêrîn difire diçe ber lingê leşkerekî Şah Ebbas. Leşker destê zêrîn ê Xano digire, radike jor û wiha dibêje, Xano mir! Xanê Cengzêrîn mir! Kela Dimdimê ket! Teslîm bibin! Xilasiya we tune! Xan Evdal mir! Deng diçe heya embara cebilxaneyê. Sitî û xanimên malbata Xanê Lebzêrîn di cî de hişk dibin. Li Elîxan ji bo ku barûda mayî biteqîne, meşaleya di destê xwe de amade dike û bi ax û nalîn wiha dibêje, Çi leheng û çi xweşmêr î tu, li serê kurdan taca zêr î tu. Li gor riwayetan dema leşkerên Şah Ebbas bi temamî derbasî nava Kela Dimdimê dibin û berê xwe didin aliyê Cebelxanê, li Elîxana dayika Xanê Lebzêrîn meşaleya di destê xwe de davêje nav barûdê û Kela Dimdimê ji binî ve difirîne. Xano, dayika wî li Elîxan, qîz û kurên Xano û hemû ehlê Kela Dimdimê li wê derê şehîd dikevin. Berxwedana wan cangoriyan dibe destaneke dilsoj û di pelên dîroka Kurdistanê de bi nexşên zêrîn tê nivîsandin. Hemî çûn û jin mane kafiran gote xane, êrîşê bîne wane, bînin kîjêt ciwane. Qet kes nema ji derve êrîş anîn bi ser ve, li sitiyan bûye reve, bû dûman te digot şev e. Kesek kesê nabîne, kiça xan agir tîne, bi cibxanê dixîne, kelê ji bin hiltîne. Kelê ji bin davêje, hemyan di bin dikuje, agir jor de dirêje, kes namîne dipije. Hemî kuştin bi xwe ra, şehîd bûn çûne baxa, bihişt birin ji xwe ra, gotin dima ji mi ra. Wan hemî rû spî bin, miqîm li nik nebî bin, di cenneta baqî bin, mehderçiyê feqî bin.